Dizanin em dikevine merhalekî nû û em dixwazin vê merhale de berî her tiştî li pêşê şer bigirin. Niha ewlewetê me herî esasî, erka me herî esasî ku em neynin careke dîn li va herêma şer derkevin. Hûn birjê careke din. Vê herî de me hinek gav avêtine. Hûn dizanin vê dawî me îtîfaqek çêkir. Rêkeftina a 29 meh yekê me çêkir. Di çerçeveyê wê îtîfaqê de, îtîfaqa me ku dewleta Sûriyê bi hev re çêkir, a ku navber Qesedê û dewleta Sûriyê de, ev îtîfaqa niha em ser disekinin. Yek ji ewletê me esasî ku niha şer çênebe, îstiqrarek hebe, ji bo ku em karibin pirsgirêkê xwe din çareser bikin. Me li halê xwe de wekî Qesedê, wekî Rêveberiya Xweser, wekî hêzên ê vê herêmê çi li ser milê me kirine me piranî pêk anîne. Ji bo ku ev îtîfaq pêk were me gelek gav avêtine. Ana gerek terefê dewletê jî ew jî gelek gavan bavêje. Hinek pirsgirêk hene. Wek hûn caran dibîsin, em ne hewl didin wan pirsgirêkê ne çareser bikin. Di hundirê diyalogê de, hundirê dayînstandinê de em çareser bikin. Ez vê barê de me gavê ku em yekîtiya xwe xort bikin, yekîtiya civakî xort bikin, nêrînê gelê me gişkî yek be, rêveberî, milet, hêzên civakî, hemî ku gavê nêrînê wan yek be, yekîtiyek wan xort be, Em ê karibin va merhela pêşê me de jî tiştê ku em dixwazin em pêk bînin. Em ê karin bi rêkeftinê ku heyî em bi ser xînin. Tiştê dawî ez dixwazim bêjim va merhela nû de tiştê ku em ji gelê xwe dixwazin ku êdî ji pirsgirêkan bêtir em nêrînê xwe bikin yek, watê xwe bikin yek. Şûn berî ku em rêkeftineke navber giştî de çêkin navber me de gerek yekîtî rêkeftinekî xort hebe. Aştiya civakî navber me de xort hebe. Pirsgirêkên ku hene ku em kanin birê dayîn standinê em çareser bikin.